Pêkeniya me îro jî eydo ji her du eydiya ma nêzikî me du hev gund hene. Xwedê rehma xwe lê kir demekî pir zû daye yanî yek gund heye tabî ne navê gund dibêjim ne jî navê camêr dibêm. Rojê eydiya pir şekir top dikir. Belkî car hebû du car sê car diçû malekî digot eydê we mibarek be ji bo xatirê şekir binî. Mereq mereq derdekî wisa hebû. Rojekî dibêje ez ê biçim gundê Kêlekê, ara wan jî derdorê du kîlometre ye. Divê ez ê biçim gundê Kêlekê, ez ê li wir bigerim pêşî şekira top kim, torbekê top dikim. Îja dora jî werim gundê xwe, ez ê li wê derê jî şekira top bikim. Û wê rojê jî Xwedê jê razî be mele waz dirêj dike, dirêj dike, fitrin û xweşkirin û nizam çi kin ta tînin nêzikî nîvroyê. Tê nêzikî nîvroyê paşê nimêj dikin. Ev ya jî ma çer ji min jî derdikeve idî qe ediya kesî pîroz neke dîrek berê xwe di wî gundê diçe orta her di gund de avek di ortê re derbas dibe çi serê avê serê xwe binike dinêre ya ha we bû nêzikî nîvro Divê Xwedê ez heta herim wî derê êdî kes eydê nagere eyb e. Ez li wî derê êdî her kes geriyaye tenê nava gundekî xerîb bigerim nabe. Ez bikevim nava kîjan komê ka çû ji destê min başî wî ew ez birevim ecele şûnda birevim gundê xwe li gundê xwe top bikim. Heta dizwere tê gund dinêr gund jî her kes eydê geriyaye her kes çûye malê xwe kes nava gund nagere. Feqîrê min ji eydiya gundê cînan jî ma ji eydiya xwe jî ma. Îca piştî ev hereketî wî bûyera wî dikeve nava gund Xelpêl Hesen. Îca navê wî datîne Eydo û dibêjin Eydo ji her du Eydiya ma. Îca car heye ev pêkeniya hene ji bona kesên menfeetekî piçûk dihêle li pey menfeeteke mezin ya jî karekî piçûk dihêle li pey karekî mezin diçe ew jî ji desta diçe ê din jî ji desta diçe li ser wî tê gotinê hêvîdarim bi dilê we be.